Ev cada eslê û ev cihê eslê, cihê rawestandina turumbêla rojnamevan Wîdad e ku ewî dixwest birayê xwe nêzîkî 200 metran pişt me de bigihînte ser karê wî ku avahiyekî kavil e. Digihîte vê derê du turumbêl yekeya dotan spî li pêşiya wî digirît li ser vê şosteyê. Ew ji turumbêla ji vê didimînte rastayî ev cihê ku ez li rastê me turumbêlek jî li pişt wî her du jimaret wan Iraq dihokin weke şahid hal dibêjin. Piştî ji turumbêlê îna derê demançe kiriye serî de û kîsekê re jî kiriye serî de. Weke ewên ku li dewroberên wî didîtin ev bûyer, ewan kesa bi wan gotiye ku nabît yanî ev rojnamevan tûşeyê rûdaneke hatinoçûnê be, zaroyek toş kiriye û baz daye. Ji ber hindê ew rojnamevan girtine û hîç karvedanek jî şahidhala nebûye. Ev cih cihê revandina wî ye ku dûratiya gundê Sêcê jî ew cihê termê wî lê hatiye dîtin nêzî 5 kîlometran e ji cihê revandina wî. Ev cada serekiyek bo gundê Sêcê diçît ewa ku hatiye behskirin termê rojnamevan Wîdad lê hatiye dîtin lê goman tê de heye ka ev layê cadeyan lê ev jî lê goman pitir li ser vî layê cadê ev êrka niha eslê me ji ber ku bermayîk zêde li vê derê hene. Ev cada gumrikên Dihokê jî hatiye vê derê ev cade diçît bo gumrika gundê Sêcê ev e ya ku termê rojnamevanê şehîd Wîdad li vê derê hatiye dîtin. Piştî du rojan ji tîrorkirina Wedat Hisênê rojnamevan malbata wî biryar dan kelexê wî veşirin û soz dan xwîna wî li erdê nehêlin û ji deselatdaran xwestin li ser xwîna kurê wan werin deng û hemû behaneyekî jî red dikin û xwe xwedane çi kêşeyeke civakî jî nabînin bi tenê karê wî yê rojnamevanî bi egerê tîrorkirina wî dizanin. Heta nike jî êkîş layanê partî yê partî heta ew rokê jî ji wan nehatê negotiye kanê em bo hev çi bikin. Hevet wek şikek wek tiştek serêkî heye an nîne. Heta nike tiştek nehatiye gotin. Manayê manayê xudan sûc in. Li ser gorê rojnamevan Wedat Dihokî hate ragihandin azadî nayê kuştin û kuştin û tîrora rojnamevanan mêjû dinivîsît û Tu behaneyekê jî qebûl nakin ji bo tîrorkirina rojnamevan Wedat Dihokî. Xwîna çi kesekî belaş naçît yanî divêt em wê çendê bizanîn ew kesê tîrorê dikin û tehdîda dikin ewan çi çarenivês û paşeroj vî miletê nîne. Ev miletê ser bû Holakoyî û Cengîzxanî û Teymolengî û Saddamî û Erdoganî yê dî şor nekirî serek bû ser bû kesekê dî jî şor naket. Paşeroj. 48 demjimêr diborin û ta niha tu kesek bi tometa tîrora rojnamevan Wedat Dihokî nehatiye desteserkirin û polîsên Dihokî jî dibêjin li goreyî bendê 406 ji yasa sizadana Iraqî laperên vekolînê vekirine û dîvçûn berdewam in. Malbata rojnamevan Wîdad jî dibêjin bi tu rengekî li xwîna kurê xwe xweş nabin. Ew kesên hinde sale nediyar rojnamevanan tîror dikin wekir Wîdad bibîte rojnamevan. Lê Wîdad binax bû ew nediyar man. Nediyariya wan wekiriye rojnamevan bigihine wê baweriyê ku bêjin kawa hel û rabe ji germiyan silavekê li ser dej bike û Wîdad jî ji bîr neke û bêje Soran da ji vî welatî bar bike ne yasa me diparêzî ne jî wijdan. Ji Dihokê Xitab Omer, NRT.